Li Qamişlo Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Cizîrê bêtirî 200 xwendekarên serkeftî yên dibistana amadeyî xelat kirin. Xwendekaran dan zanîn ku hezkirina zimanê dayikê vîna welat dihêle ku ew bi pêş bikevin, gavên mezintir bavêjin her wiha soz dan ku ew ê serkeftina xwe bikin xizmeta welatê xwe. Dema ku ciwanê me divê digihîjin vê astê. Helbetî ev raf ciwana dihêlin ku êdî di kar û xebatê xwe de ji îro pê ve deha bêtir. Û niha li me xwendekara Lorîn Îbrahîm Ehmed. Rastî hestekî gelekî xweş e ku em xwendekar em vî awayî dibînin. Xewnên bav û kalan pêk tê. Ez wek xwendekara sala xwendinê ya nû ez vê hestekê pir mezin mir çêbû rastî dema ku ez van xwendekara dinerim. Em bêjin em ji bîr nekin gotina Rêbertî dibêje xwendekar ew kilîta ku deriyê kilîtkirî ji pêşerojê re vedike û cîhana tarî bi fikr û felsefeyê ronî dike. Ev yek ji bona me gelekî kêfxweşî ye rastî dema ku ez heval û dostên xwe bi vê yekê didibînim. Bi hêvî me roja xweş pêşiya wan û serkeftin her tim para wa be û bi hêviya rojê xweş û xweştirîn pêşiya we hemûyan. Rastî astengiyekî pir mezin mirov dikare bibîne ku di aliyê xwendinê de helbet astengî, helbet serkeftinê, helbet xewnên, xewnên pêşerojê ya ku mirov dikare bibêje ku ne tenê ji aliyekî ve ji hemû aliyan ve jî xewnê dayik û bavan ew hezkirina di dilê dayik û bavê xwe dema ku mirov kêfxweşiya xwe di çavê wan bibîne rastî gelekî hestik mirov re çêdibe hestekî pêwendîdar e yanî ji ber vê yekê em dikarin bêjin gelek rewşenbîrî, gelek astengiyê ku mirov xwendekar dikare bibêje têr derbas dibe lê ya rastî ew e kêfxweşî ye, ya rastî ew serbilindahî. Her tiştî jî serbilind in û her jî serî me yê her tim bilind bê û em bi serkeftinên ji vê bilindtir jî ava bikin û em bi serkeftina xwe jî her tim têxin bin xizmeta welatê xwe, bin xizmeta Efrînê xwe û ez ji nameyekê ji Hêzên Rizgariya Efrînê re re dikim û ez dibêjim hûn bi çekê xwe em jî bi zanistê xwe em ê Efrînê rizgar bikin û em ê Kurdistanê ava bikin. Û ez gelekî hêvîdar im ji hemû xwendekaran re serkeftinê û nameyekî taybet ji hemû xwendekaran re rê dikim û her kesê dawa zanistê dike, dawa xwendinê dike, bi taybet xwendekarên Efrînê ez dibêjim tu carî bila vîna we neyê şikandin, bila tu carî hêza we neyê şikandin ji ber ku hêz û vîn û hezkirina welat dihêle ew yanî dihêle ku mero bi pêş kevê. Dihêle ku mirov serkeftinan ava bike. Dema ku ez bihizirim ku ez serkeftina xwe têxim bin xizmeta welatê xwe, ew jî yanî cizek ji ji serkeftina min e yanî. Ez spasiya hemû mamosteyên xwe jî dikim carek din û.